Li Norwecê salane rojên çandî tên lidarxistin û revendên cuda cuda yên li wî welatî beşdar dibin û çand û keltora xwe pêşkêş dikin. Îsal revenda kurdî jî ya li Norwecê weke her sal bi pêşengiya Komeleya Mahabad ya Kurdî beşdar bû. Di çalakiyê de Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwarinên xwe yên gelerî pêşkêşî civaka Norwecê kirin. Her wiha stranên kurdî jî hatin gotin. Bajarê Êrsenê jî bajarekî nêzîkî Osloyê ji revenda kurdî pir însan tê lê henin. Îro roj em dibînin rojê wê vî bajarî nin gelek aktîvîte gelek çalakî çêdibin. Kurd jî beşdar bûnin bi du renga. Rengek jê xwarina xwe pêşkêş kirin. Xwarinên kurdî yê cuda cuda da ku xelkên Norwêjî zanîbin ev xwarinên kurdî nin. Paş li ser şano folklorê kurdî pêşkêş kirin. Ev jî tiştekî gelekî balkêş e. Em gelî xuya kirin em kî nin, kurd kî nin, folklorê wa çi ye, çanda wa çi ye. Beşdarên çalakiyê behsa rêveçûna wê çalakiyê dikin. Bizanibê li Nerwêcê her salê rojekê roja jêr dibêjin Kulturdag. Kulturdag yanî çiqas kultur li vê Nerwêcê dijî tên stranê xwe rêk şanî milet dikin. Yanî kulturê wan çawa ye, çi stranê dibêjin, çi dikin, reqs tê de ye, hemî tişt tê de ye. Ez jî wekî Kurdekî Rojava me, min stranê Kurdî li biderê gotin, her sal jî em tên li biderê dibêjin. Bi hêvî dikim dengê me bigihîje dinyayê tevayê em yanî em vê tiştî dixwazin. Çalakî bi dilgermî û bi girêdana govendên kurdwarî bi dawî bû.